بريز گودارین عزیز خیراتن برنامه جواک و حقوقه داتوری هلما جواک و بنگاه دموکراسیه هر هفته دوی برنامه ده امیل سر مافین جواک فونکسیونا حقوقه و هیوینش بو دهاتویا می نقاش بکن ایرو میوان ما پارلمنتری آمده یه پارتی آدمی بریز پاریزر سرحات ارنه امی بسرات ارن سر پیواجوی آشتیا دموکراتیک آل ترکیه دومه هیوین درباره ریکوپیک کرنا حقوق و نقاشن سر و مجاره امی پرسا بکن پیشی ام گودروانین خوره بیجن فرکانس امی ونگ رادیوی آمد مردی نوتو پنج فرکانسون کارن گوداری بکن رحا حیشته و هفت خالص حیشت موش نوتو شش نقطه پنج امکارن گوداری بکن امش میوانی خوره دبیجن هم خیراتنه ناو خیره داون دماش برز پرسامی اولی ویل سر مجارامی پیواجو دما دست بکرنه جوتمه ها 2024 به مجلس ده باچلی پیواجو دست گرتنه کی در باز دست بکر و ایرو هات حتی و قناغه پیشترت سباتا 2025 ده PKK خو به تال کر و مراسینا شوتاندنا چکان ده گاوه کی مزن آوید دما کونوی پیواجوی و ریبازن به تال کرنا و دانینا چکان بنیرن شیلا دیالوگ دانوستاندن ده و پیواجوی و پیواجوی دن چه جداتی هید هلا حقوق ده چه والی دنیرن دست پیک دا جبوی گودروان ما از وان به رزداری سلاف دکم راستی وک وجه آنی زمان و وک تزانین 27 سبات دا برز اجالان بانگا آشتی و جواک دموکراتیک کر پشتیوی بر راستی ده 5 و 7 گلانه دا وک پکیجی کنگره خال درخست و 12 گلانه دا جی براستی انجام کنگره خواه اشکره کرش به هنک بریار ستاند بون وک هونجی زن 11 ترمه هداجی جبوی مراسم پیک هات دوی مراسم دا براستی چک هاتن شوتاندن yani hemi ev pevajo brasti vek brez öcalan o tevgera wî biryarê dîrokî standin hem biryar û kiryarê wan wek hebû pevajo wek bi vî awayî dest pê kir di pêncê tevaqê de jî bi rastî piştî ku ev gavê ku hatin avêtin piştî wî jî li parlamentoyê komisyonek hat ava kirin birastî demê berê da jî yani 2013 da jî pêvajoyek dest pê kiribû di vê pêva yani ev pêvajoya 2013 û pêvajoya niha ku di cotmeha 2024 da dest pê kir niha ji hev cudatir e birastî yani niha di vê pêvajoyê da birastî yani 2013 da vek temsiliyeta civaka Türkiye tinevu vek tane AKP hevu aliki de AKP hevu aliki daji biraz öcalan hevu led neha pevajoya ku 2024 dest pekir neha aliki disa vek biraz öcalan he vek biryare ku biraz öcalan da ev biryar reksnavici bersiv da ve biryare da ali dine daji vek devlet alikidaj devlet heye o tev temsiliyeta civaka Türkiye hemi teda heye yani de ve komisyonu da birasti hemi parti siyasi heye ev parti siyasi bir rasti temsiliyeta civaka Türkiye sadı notu penç ciye xodigre yani be viyavay cudatre ya diyemin bir rasti 2013 da peşi diyalogu danustandın çebun de encame da biryarek usahavu ku pekke çek biryara çek berdayne bede le de ve pevajoya da diseri da biryarek çek berdayne hatın standın piştiwi danustandın o müzakere
hej devam dike. De vê pêvajoyê de bi rastî yani wek birêzê calan jî yani bangawî da jî ya hat vû ziman ji bo ku zemîna siyaseta demokratîk ava bibe û di vî warê da yani siyaseta demokratîk ser siyaseta demokratîk pirsgirêka Kurd û pirsgirêkê sereke yê civaka Tirkiye bi vî awayî bê çareserkirin. Niha ev komisyon hat avakirin divê komisyonê de destpêkê de bi rastî pêşî godarkirin niha hêj dewam dike. Ev godarkirin ji bo ku ev pêvajo bive pêvajoyek civakbûyîn ji bo ku destek bê standin gelê Tirkiye Kurd gelê Tirkiye destek bidin vê pêvajoyê bê fêrkirin ku ev pêvajo çi ye ji bo çi dest pê kir armanca wî çi ye ji bo ku sazî û dezgehê sivîl ji bo civaka Tirkiye Kurda hemû fêm bikin godarkirin yani ev destpêkê da wek komisyon ev komisyon gelek kesa yani kesimê ku nat godarkirin nema bi rastî godarkirin niha yani em benda beşa diyemînin. Birêz wenkî qala komisyonê kire em dixwazin inkî li ser vê komisyonê nirxandinê wel ser armanc û rêmazî vê komisyonê çi ye û pêşniyarên û encamên vê komisyonê bike rapor derxe holê wê desthilatdar girdayî wê be wê guh bide şîretê vê komisyonê duyê alî de em karin berfirehî ji we nirxandinên we hîn bibin. Naz viya peşî vejim yani ev pêvajo yani bi çaway dest pê kir bi rastî yani pirsgirêkek 100 salî ye pirsgirêka Kurda. Ji bo ku ev pirsgirêk 100 sala natiye çareserkirin yani di warê demokrasiyê da di warê edaletê da di warê aboriyê da gelek tişt hat qewmandin û Tirkiye bi rastî wek desthilatdar jî dewlet jî ket tengasiyê ya ev vê pirsgirêka Kurda bata çareserkirin ya jî ev pirsgirêkê ku dewlet desthilatdar jiyan dike ew ê kûr biviya û yani çareserî wê çênebiya ew biketa tengasiyê û pêşiya wî bixetimiye ji bo ku dewlet jî nefes bigire ji bo ku desthilatdar jî îndî nefes bigire ku vê mesele çareser bike mecbûr ma. Di alî me da jî wek Kurd jî yani îndî ev pirsgirêkê 100 salî ku hêla dewletê de hat naskirin hat qebûlkirin Kurd jî dibêjin îndî rast e mafê Kurda dîroka Kurda zimanê Kurda çanda Kurda nasnama Kurda bê naskirin em jî ji bo vê pirsgirêk ev pirsgirêk bê çareserkirin em jî amade ne ji xwe em ji bo şer natine vê dunyayê em ji bo mafê Kurdan bê naskirin ev 5 sala yani belki dîroka 100 sala lê yani 5 salê ku dawî jî şerê çekdarî dest pê kir û em dixwazin vê pirsgirêka bê çareserkirin ji bo wî ev komisyon hat avakirin û ev komisyon niha pêşî herkes godar kir piştî wî em dibêjin beşa diyemîn çi ye beşa diyemîn bi rastî 100 sala ku Kurd gelê Kurd di nav hukukê da natiye naskirin li dijî hukukê dervayî hukukê hatine seknandin niha em dibêjin gelê Kurd matabê devletê birêzê calan dibêje ki em dixwazin gelê Kurd bire deriyê hukukê bê vekirin em di deriyê hukukê de Kurd deriyê hukukê de bikeve nav hukukê ciyê xwe di nav hukuka netewî da nav netew da ciyê xwe bigire na hatiye vê astê yani ji bo wî jî pêwîst e ku hinek gav bên avêtin gavê şêmber wek di warê hukukê da em dibêjin yani yasayê entegrasyonê yasayê demokratîk bê derxistin gava ku komisyon yani meclis komisyona meclisê niha rapora xwe amade bike eşkere bike piştî wî ev rapor bi rastî wê yani biryarek berê hatiye
dayın ev komisyon çi rapor amade bike peşniyariye wî çi ve ew ê desthilatdar jî gor wî tev bigere gor wî biryar bistîne gor wî çi pêwîstiya kîjan yasa heve derbarê wî da wê yasayê derbixe bîne ji bo derbikeve bîne parlamentoyê ji bo wî herkes girêdayî ye yê ku ne tenê em yani ihtiyaciya me bi aştiye heye bi van yasaya heye ihtiyaciya civaka Türkiye jî heye ihtiyaciya desthilatdariyê jî heye destpêkê de min got yani ev pêvajo ji bo çi destpêkir hem devlet hem desthilatdarî bê ihtiyaciya wî heye hem Kürt ihtiyaciya wî heye ji bo wî ev komisyon gava ku biryarek bide ev biryar ji bo herkesî biryarek yani giştiye o herkes girêdayî vê biryarê ye o ihtiyacı herkesî bi vê biryarê heye ku ev biryar bê cî Nasıl pêvajoya aştiye de em nirxandina dinêrin sê mijarên sereke hene tên rojevê yek zimanê zikmakî a di doya serarastkirina makezagonê ye û Asya jî xurtkirina demokrasiya heremî ye lê belê em êl ser masayê rûdinin vî alî û hinkî ê nîjadperest nêrînek neyînî nêzî van daxwaza dibin em dixwazin nêzîkatiya dewletê heta ana van nirxandina van her sê mizaran çi ye çawa nêz dibe bi erênî an neyînî dinirxîne em dixwazin kî qala divê pêvajoyê de ser vê mijarên sereke nirxandinekî bikin bi rastî yani ev pêvajo ez karim yani çawa bêjim sê beş heye gor me di vê pêvajoyê de beşe yekemîn godarkiribûn beşe diyemîn yani yasayê hukukî bê derxistin ev jî çi ye ya yekemîn em dibêjin ya yekemîn ji bo ku Birêz Öcalan azad bibe ne tenê şert û mercê wî wek şert û mercê xevatê yani bêrnaskirin îndî azad bibe wek muhatabeke wek temsiliyeta Kurda dike wek em dibêjin aktörê sereke ye ji bo wî pêşî Birêz Öcalan azadiya Birêz Öcalan ihtiyaciyek mezin e di dünyayê de jî gelek hatine ceribandin wek ez dibêjim lê Afrikayê dewlet rejime apartheid bi kêra hevdîtin pêk anî danûstandan kir bi kêra aşîtî û sulh çêkir bi wek em dibêjin Kongra Netewî Afrikayê ANC serokê jî kî bû Birêz Mandela bû wek li Filipînlerê dewlet bi kêra lev hatin çêkir wek artêşa Moro em dibêjin artêşê ra hevdîtin pêk anî û sulhê jî û lehvatin jî bi wê re muhatap ew bûn wek em dîsa dibêjin li İspanya bi kêra lehvat etayê temsiliyeta wî kî bû dîsa bi etayê ra lehvat muhatap etavû wek em dibêjin li Kolombiyayê bi kêra lehvat wek em dibêjin gerîlayê fark gerîlası em dibêjin bi wê re wek komutanê farkê ra rûnişt lehvat ji bo wî vê pirsgirêka Kurda jî lazim e ku em baş tespît bikin baş bînin ziman li vê re di vê pêvajoyê de jî muhatap Birêz Öcalan e ev pêvajo bi destê wî hat vekirin dest pêkirin pêwîst e ku di vê saetê şûnda jî Birêz Öcalan bê muhatap kabul kirin û vê ev pêvajo bi wî re dewam ke danûstandin müzakere diyalog pêra dewam ke ji bo vî jî lazim e ku em dibêjin müzakere demokratik bi çawa wî ve li ser masê muhatap aktör wek hevin yek muhatap kî di mezel da ve di hücrê da ve yek muhatap kî di alî demê de û di alî mekan da azad ve
ev pevajı bu viyavay nameşe. Ji bo wî em dibêjin Birêz Öcalan jî azad ve dişert û merci azad da ser masê rewşawan wek hev ve ev pêvajo bimeşe. Ya diyemîn pêwîst e ku wek biryarek çekberdayîn hatiye dayîn yê ku çekberdane lazim e ku tevlî jiyana demokratik bibe. Ji bo viya yasa bêderxistin. Ya diyemîn wek bi hezar insanê me deh hezara insanê me di girtîgehê de ye. Pêwîst e ku ev hevalê me û wek siyasetmedarê ku dervayê welat koç bûne mecbûr mane ku çûne pêwîst e ku ew jî bifatilin Tirkiye ku tevlî jiyana demokratik tevlî siyaseta demokratik bibin. Ji bo vana jî pêwîst e ku yasa bêderxistin. Ya siyemîn bi rastî ji bo ku yasa bêderxistin ev hevalê me werin siyaseta demokratik bimeşînin ev ek bê yani evlehiye wan jî bêstandin û wek em dibêjin güvencekî bêdayîn. Yani hatin lê piştî ku vê siyasetê meşînin pêwîst e ku ew jî di wî warî da jî güvencekî bêdayîn. Ya siyemîn bi rastî em dibêjin di beşa diyemîn yani gor yasayê yani derxistina van yasayê ya siyemîn jî ku derbarê em bêjin rêvebirkirina heremî derbarê wî da jî hinek yasa bêderxistin. Yani em dibêjin rêveberiya heremî ne tenê wek işte qayîm hatiye tayin kirin bire ev qayîm polîtika qayîm bi dawî bive ev işte hevşaredarê me ku qayîm tayin kirine hevşaredarê me bifatin ser şaredarî ne tenê we em dibêjin herem xwe rêveber bikin bi her awayê xwe rêveber bikin di vî awayî da bi vî awayî yasayê berfireh bên derxistin wek li Ewropayê çi krîter heye ji bo yani rêvebirkirina heremî rêvebirina heremî kîjan yasa di meriyetê dane pêwîst e ku li Tirkiyeyê jî ji bo ku demokratik bûyîna Tirkiye jî pêwîst e ku ev yasa bêderxistin. Ya çaremîn dûyse ji bo me xeta me ya sor e em dibêjin zimanê Kurdî ve zimanê fermî. Ev ya xeta me ya sor e em ji bo wî em dibêjin zimanê Kurdî wek li her derî yani bibe zimanê perwerdeyê li her evkê dewletê beşê dewletê bêbikaranîn di xizmetê da dibistanê da bi her awayî zimanê Kurdî bê qebûl kirin. Ev ya piştî wî evane gava ku yani rast ev pirsgirêka salsaliyê em hemî em carkî da wê bê çareser kirin na ev ne rastiye ne yani heqeta me lê ji bo ku zimanê Kurdî bê naskirin ne tenê bi yasayê kare bê naskirin ya jî ve zimanê fermî pêwîst e ku derbarê viya da wek em dibêjin yasaya bingehî makezagon bê guhartin. Hatta ev makezagon nê guhartin bi rastî ev yani pirsgirêka Kurd jî yani nayê çareser kirin. Ji bo wî em dibêjin beşa diyemîn yasayê hukukî belkî beşa sêyemîn ji bo ku makezagon bê guharandin ya jî makezagonek nû bê afrandin makezagonek sivîl wek demokratik bê afrandin her gel mafê wî zimanê wî nasnama wî çanda wî bê naskirin pêwîst e ku makezagon bê guhartin ya jî makezagonek nû bê afrandin. İşte ji bo wî em dibêjin belkî beşa sêyemîn gava ku ev makezagon bê rojevê ji bo ku pirsgirêka dîrokî ku alîkî civakî alîkî siyasiye alîkî aboriye ev pirsgirêkek gelek kûr e ev bê çareserkirin beşa sêyemîn da jî yani ed ve mijara guhartina makezagonê. Ya yani nezîkatiya devletê em karin dîsa berfireh biaxivin lê pirsê wê hevin em karin duyî da jî. Tamam birêz. Radyoya xwana vekirin em dîsa mêvanê xwe bidin danasîn nêvanê me parlamenterê
ê Amedê parêzer Serhat Eren e bi rastî pirsamey di pêş de jî ji bo zimanê dayîkê bû te hinekî vekir e lê karin vî şikilî bêjin mijarê zimanê dayîkê ji bo gel wekayê sînorekî ye. Yani şeyla devletê de hetana li van nirxandina van niqaşa dinêrin wekî dilsoz jî nêzî vê mijarê nebûye. Heta carinan ser medya civakî jî dibînin weke heqaret li zimanê Kurdî tê kirin û hinek çiya pesnê zimanê yek zimanî ê perwerdehiyê tê kirin. Yani divir de daxwaza gel perwerdehiya zimanê dayîkê di hemû astê dibistanê de were cî kirin ve kanûnê were mîsoger kirin û saziyên dewletê de bê bikaranîn. Yani ji bo ev mijarê niqaş hene divê sala bihurî de û xebatê Dem Partiyê ser vê mijarê heye bernameyek programek derketiye holê. Yani gavadın jî gober rastî yani nêzîkatiya ji bo zimanê zikmakî ji bo zimanê Kurdî nêzîkatiya me bi rastî yani eşkere diyar e ji bo me heta sor e em dibêjin zimanê Kurdî di her beşê dewletê de di her saziyê dewletê de bê bikaranîn dibistanê de bê bikaranîn bive zimanê fermî di vî warî da jî bi rastî xevatê me jî heye yani niha ku ev komisyon rapora xwe hazir bike beriya wî her partî yê ku di komisyonê de cihê xwe digirin partiyê siyasî wê ji bo vê pirsgirêka bê çareserkirin wê raporê xwe taybet pêşkêşî meclisê bikin. Piştî wî bi rastî ew ê meclis rapora xwe ya berfireh eşkere bike. Lê di rapora me de jî wek em dibêjin yasayê entegrasyonê wek yasayê ji bo yani heremî rêveberiya heremî wek yasayê zimanê Kurdî evana haziriya me jî heye bi çi awayî di zagona da yasa da di makezagonê da mesela yani cih bigire bi çi awayî cih bigire bi rastî haziriya me heye me jî rapora xwe amade kiriye em vîya jî pêşkêşî komisyonê bikin lê di qada ziman da wek hûn jî dizanin yani sazî dezgehê me hene zimanê Kurdî bi rastî yani di jiyanê da di jiyana civakî da jî tê bikar anîn ser vîya jî em xevatê me gelek hene. Spas mamoste. Çendê wî halî şêwirmendê ê hukukê ê Serokkomar Mehmet Uçum di gotarekî xwe de halo anî ziman got du qonaxên vê pêvajoyê heye got qonaxa demkî a ewilî ve kavê Türkiyeya bê terör binav kir û qonaxa duyemîn jî weke pêşveçûna demokrasiyê bikaranî ev pêvajoya yekemîn de got tenê li wir mijarên zagonê înfazê were guhertin were nirxandin û vegera endamê ê PKK wê çawa be çawabên darizandin anîn ziman li qonaxa duyem jî yani pêşveçûna demokrasiyê jî yani tenê dûr de qala ez bêjim pirsgirêka Kurd nekir yani tenê wekayê razber neydîtin hinek tiştê formel anî ziman û dawiya wê de gotekî ji xênî vana daxwazên marjînal nekin yani wekayê fikrî sabotaj nekin yani divir de qesta wan çi ye ji bo çi ev me giring e ev plansazî yani şêwirmendê hukukê Serokkomar e û haya wî şivî tiştî heye yani daxwazên marjînal de qesta wî çi ye yani heta ana em dibihîzin tiştê tên niqaşkirin zimanê zikmakî ye û mafê Kurdan e
van tiştane yani durde hûn karin ya çawa penase bikin hûn çawa bibînin armanca wî vî tiştî de çawa bû û ev plansaziya wî anî ziman duê gotarê de yani ev li pêşiya wê ye yani em karin wê plansaziyê bikin wek vê pêvajoyê wê vî şiklî bimeşe. Ya ez via benim zaman ha yani şevirmende Serokomar ye hukuki Mehmet Uçum rasta yani ser medya civaki car peşniyarê xwe tîne ziman bi rastî van demê dawî da gava ku ev pêvajo dawam dike ji bo ku ev pêvajo bigê encamekî herkes yani çitkeve ser milê me ser gelê Kurt tînin cî serviya jî xevat dikin bi rastî ji bo ku ev pêvajo bigê encamekî ji bo ku ev pirsgirêka Kurt bê çareserkirin ji bo pirsgirêka adaletî û demokrasiyê hemû bên çareserkirin yani bi her awayê destê xwe kirine binê kevir nav agir vî away pêvajo dimeşe lê nav beşê dewletê da jî de ez bêjim dest yani nav desthilatdarî da jî hinek beş hene li hemberê vê pêvajoyî ne dîsa hinek kesimê nijadperest zihniyeta nijadperest heye li hemberê vê pêvajo ye bi rastî ew dibêjin 100 sala me Kurda wek kole dît ew ê çawa gelo em ê çawa bi Kurdara vin wek hev ew ê çawa Kurd bi me re vin wek hev di alî mafta di alî zimanda di alî yani nasnameya da di alî çanta ev ye qebûl nakin ev ye tê xewna wan xeyala wan vê qebûl nakin ji bo wî jî yani çi qas diçe bertekê xwe zêde dikin tînin ziman tînin asta jor bi rastî desthilatdar jî di vî warî da wêrek nîne ez viya bînim ziman çawa wêrek nîne yani ew ji bo vê pêvajoyê li anketa dinêre gelo yani encama anketê ji bo desthilatdariyê baş e an ne baş e ku ji bo desthilatdariyê baş ve wê dewam bike ji bo desthilatdariyê ne baş ve sis dike yani li gor anketa gor encama anketê bi rastî polîtika xwe avat dike lê em dibêjin ev ye ne rast e ev ye polîtika rojane bi ev pirsgirêka sed salî bi polîtikaya rojane nameşe wek stratejîk gerekî lê binêrtin wek tevgera Kurt wek Birêz Öcalan çi dibêje ev ya ev biryarek stratejîk e ev ye ne taktikî ye lê alî dinê da jî desthilatdar wek dewlet hêj vê meselê bi stratejîk bi rastî nêzik nabin ev ye jî em dibêjin ne rast e ji bo wî alîgirê işte Serokomar wek em bêjin yani işte Mehmet Uçum bi vî awayî tîne ziman qaygiya desthilatdariyê yani wek qaygiya işte nijadperesta wek qaygiya ku li hemberê vê pêvajoyê ne vê pêvajoyê naxwazin mafê Kurda bên askirin ev ya naxwazin evana bertekê xwe êrişê xwe zêde dikin aliyê desthilatdariyê jî sirf ji bo ku hemberê van êrişa dibêjin em ji bo beşa yekemîn em tenê ji bo ku peket çek berde biryara çek berdayînê bide em vê yani ew ka yekemîn bi vî awayî lê dinêrin em muhatap vana nagirin ya ji bo çareserkirinê ya diyemîn jî ji bo demokrasiya Türkiye jî em Birêz Öcalan ya jî em Kurda muhatap yani tenê muhatap navênin özne demokrasiyê yani aktörê demokrasiyê kîvin em wan muhatap digirin sırf ji bo van berteka ek bikin qas bikin zayıf bikin bi vî awayî nêzik divin lê em viya ne rast divînin ev nêzîkatiya çareserkirinê nîne nêzîkatiyek ne rast e em dibêjin stratejîk lê binêrin ev ya di vê mijarê da jiyana 85 milyon insan heye
Divê mijarê da ku ev mijar bê çareserkirin belkî li herêmê gelek tişt pêşva biçe. Ev ye ne mijara desthilatdarî û berjewendiyê desthilatdarî, berjewendiyê partiyê siyasî ne. Ev vê nêzîkatî bi vê awayî ve bawerkin ev pêvajo ew ê nemeşe. Herkes lazim e ku bi stratejik li vê pêvajoyê binêrin. Wek şêwirmendê serokkomar stratejik li vê meseleyê binêrin. Wek desthilatdarî stratejik li vê meseleyê. Em pirsgirêk behsa pirsgirêka sedsalî dikin. Em behsa neterê ev li Tirkiye li herêmê ev pirsgirêk bêçareserkirin. Bandora wî li herêmê wek rojhilata navîn jî ew ê bandora wî gelek mezin ve û berfireh ve ji bo wî ew bi vî awayî lazim e ku meriv lê binêre. Ya em ê vê meselê bi awakî çareser bikin ku ihtiyaca desthilatdarî û dewletê jî heye, mecbûr maye, ya dewlet jî xitimiye. Ya ew ê pêşve here ku vê meselê çareser bike, ew ê pêşve here di her awayî da di warê aborî da warê demokrasiyê da di edaletê da di polîtikaya hevsengî û hevkêşeya rojhilata navîn da jî ew ê pêşve here. Lê ku vê meselê çareser neke, stratejîk lê nenere, bi xwedê ne li hindir ne li yani hindirê Tirkiye ne jî li dervayê Tirkiye hevsengî û hevkêşeya rojhilata navîn da jî pêşva naçe wê bixetme. Ji bo wî em dibêjin em bi stratejîk lê li vê meselê dinerin, em dibêjin îndî ev şer û pevçûn bi dawî bive, em hukuka birayetiyê em ava bikin, herkes cihê xwe bigire bi her away, ya jî em ê bi hev re bixetime. Spas xandinê ve biryarên ahîmê Tirkiyeyê nayên cîhanîn. Yani dozê mînayên Selahattin Demirtaş û hevalên wî doza Kobanî, Osman Kavala Bihêsanî di rojevê de di heman demê de pratikê jî dinêrê zextên ser partiyên siyasî didomin û polîtikayên mîna kayyum hîna didomin. Yani ev nakokî, ev dubendiya desthilatdar divê pêvajoya müzakereya demokratîk de wekekî nakokiyek li holê dimîne. Yani em dixwazin vê pirsin, yani şêlekî bi mejiyekî bêhukukî dimeşîne siyaseta xwe, şêlekî jî dixwaze Türkiye şêla demokrasiyê de bi pêş de here. Yani mîsogeriyekî heye ku devlet dê mere baweriya xweş vê mekanîzmaya wê bîne bo zordariya xwe bikarineyne. Ya ez yani viya bêjim gava ku ev pêvajo dest pê kir bi rastî wek gelê me jî yani em nav civakê da ne, em car ne em civîn digirin, em dikevin civîna. Gelê me jî viyetîne ziman em bi partiya xwe bi Birêz Öcalan bawerin, em bi biryarin di vî warî da, lê em ji bo dewletê baweriya me kêm e tîne ziman, lê yani viya jî lazim e ku em ji vê nêzîkatiyê jî dûr bikevin. Çawa dûr bikevin? Em ji gelê xwe re jî dibêjin, em navêjin em baweriya xwe bi dewletê bînin. Rast e em baweriya xwe bi Birêz Öcalan bînin, em baweriya xwe partiya xwe bînin, lê ev sekin, ev nêzîkatî wek tevgera me jî qels dike, yani zayıf dike. Ji bo çi em dibêjin erê rast e pêvajoyek dest pê kiriye, Birêz Öcalan muhatap e ve pêvajoyê bi dewletê ra bi desthilatdarî da dimeşîne, danûstandin dike, lê em vî barê giran em tenê neyêlin ser milê Birêz Öcalan'a. Wek Birêz Öcalan dibêje ez dixwazim şert û mercê siyaseta demokratîk em ava bikin, em yani bîna civakê vekin, lê navêje pira tekoşîna demokrasiyê raweste. Di vî warî da jî em dibêjin müzakere û mücadele. Di alîkî da müzakere devam dike, lê di alîkî da jî em tekoşîna xwe pêş bixin ku vê pêvajoyê jî di vê pêvajoyê de aktörê herî sereke Birêz Öcalan em destê wî jî xurttir bikin. Ji bo wî erê pêvajoyek devam dike, lê di alîkî da jî em tekoşîna xwe devam dikin. Wek pirsete jî yani di 2014 de ji bo Birêz Öcalan dadgeha mafên mirovan ya Ewropayê biryarek da. Biryara mafê mirova
mafê hêvî mafê hêviyê da lê wek 11 sala bu sala 12 ku devlet di vî warî da tik gavek naveje wek Komiteya Avrupayê jî wî jî biryarstan got îndî Türkiye pêwîst e lazim e ku di vî warî da îndî yasa derbixe ji bo wî jî navnîşan got komisyon û parlamento ye bi rastî ji bo wî em dibêjin hem ji bo biryarek ku dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê di her warî da biryar daye ji bo Birêz Öcalan biryar daye ji bo Birêz Demirtaş daye ji bo Birêz Figen Yüksekdağ daye ji bo gelek hevalê me biryar daye lê bi rastî desthilatdar ji bo ku ev biryar vê biryarê neyne cî berxwe dide em jî dibêjin ki ji bo ku ev pêvajo wek derîkî hatiye vekirin rêkî hatiye vekirin ji bo ku ev rê di vê rêyê da em bi hev re bimeşin û ku em dawiya vê rê roniya dawiya vê rê em bi hev re bivînin pêwîst e ku di destpêkê da biryarek ku mafê dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê ku biryar daye ev biryar bê cî wek mafê hêviyê bên askirin Birêz Öcalan azad ve wek biryarek ku hatiye dayîn Birêz Selahattin Demirtaş azad bive wek Birêz Figen Yüksekdağ azad bive ji bo ku baweriya civakê xurt bive hêviya wî xurttir bive ji bo vê pêvajoyê em dibêjin lazim e ku hinek gavê şêmber jî bên avêtin ji bo wî em yani hevalê me ku azad bive ne tenê van yani hevalê me yani işte Birêz Demirtaş Birêz Yüksekdağ li zindanê gelek hevalê me bi hezara hevalên me hene bêhuquqî hatine işte binçavkirin hatine darzandin o di girtîgehê dane bêhuquqî em dibêjin hemî hevalê me azad bivin ji bo vîya em yani ne tenê li komisyonê dervay komisyonê parlamentoyê li qada li her warî em tekoşîna xwe pêş dixin lê dewlet di vî warî da jî bi rastî yani polîtikaya nakokî dimeşîne alîkî da dibêje ji bo demokrasiya Tirkiye lê alîkî da jî li dijî demokrasiyê tev digere biryar digire biryarê dadgehê nayne cî eviya em nerast divînin ji bo wî em viye her tim tînin ziman lê devlet em viye ev pêvajo bigê encamekî bi tevahî hevalê me ku zindanê da ew ê azad bibin bi tevahî wê demokrasî û edalet bêhçî yani em viye jî bînin ziman. Spas mamoste dema me kurtma rastî mafê hêviyê rêgeza mafê hêviyê jî pirsa me hev û di nav re bersiv dan dayîn em dîsa mêvanê xwe bidin naskirin radyoyê xwe nû vêkirine mêvanê me parlamenterê Amedê parêzer Serhat Eren Birêz pirsekî me dawî heye li Tirkiyeyên bi hezaran girtiyên naxweş hene û محکومên êsî salê xwe tije kirine wek havê bi şeklekî bi keyfî weke îdarî çavdêriya îdarî nayên berdan ji bo vê amadehiya zagonekî heye û bernameyek divê van komisyona divê pêvajoyê de tê nirxandin em wiya karin hîn bibin nêrînê ve divê hêlî de çawane bername jînkî dema me kurt maye yani bi rastî ez viya bêjim niha wê komisyon yani dawiya cotmehê wê raporek amade bike ve ez bawerim yani niha daha yani nav meha sermawêz da ez bawerim di vê ser van mijara da jî ew ê hinek yasa bên hazir kirin wê hevalê me nexweş di girtîgehê dane yê hevalê me dinê ew ê hemî piştî vê raporê hazirkirina vê yasayê da ew ê werin rojevê di wê demê da jî em ê nîqaşa viya bikin.
Spas. Em spasiya birê serhat eren dikin îro melser pêvajoya demokratîk û mijarê zimanê dayîkê û reformên hukukiyê pêşeroja me me niqaş kir. Civak û hukuk şev nayê qetandin ji ber ku dat ne tenê li dadgehê ye ew kolanan, dibistanan, li malê me, di jiyana me ya rojane de heye. Dema ku em bernameyê diqedînin ez dixwazim gotinekî Victor Hugo bîrbînim. Edalet, datwerî qasî nanê gel pîroz e. Heta bernameyekî din bimînin xweşiyê de civak û hukuk bi dawî dibe.